Hevdem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekek rûj bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me piştî heştê Kanûna 2024 an ku rejîma Baas li Sûriyeyê têk çû û rewşek tevlîhevdû li Sûriyê rû da. Bangên ji bo parastina mafê Kurdan li Sûriyê bi yekîtiyê tê kirin. Temaşevanên me li hemberî wê jî amadekariyên lidarxistina Kongreyeke Niştîmanî Kurdî li Sûriyê tê kirin ku tevahî alî û partiyên Kurdî cihê xwe di nav de digirin. Temaşevanên me em ê vê yekê jî dakevin nava kolanên bajarê Qamişlo, li bang û helwestên xelkên bajarê Qamişlo û herêmê guhdar bikin ku bangên wan ji bo yekîtiya helwesta Kurdî li Sûriyê çi ye. Her wiha em ê berê xwe bidin aliyên pêwendîdar, Komîteya Amadekar ku amadekariyên lidarxistina Kongreya Niştîmanî dikin û helwestên wan jî nas bikin û nas bikin bê dê kengî kongir were lidarxistin. Merheba ji te re. Serçavê me gelkî Çawa ye? Sehlen. Em te nas bikin? Navê min Rêzan Bedran ji bajarê Qamişlê me. Ji xwe îro nava xeleka xwe de em behsa girîngiya yekrêziya navbala Kurdî li Sûriyê dikin di vê wexta hestiyar de. Wekî welatiyek ji bajarê Qamişlo tu çi qesî girîng dibîni ku Kurd di vê wexta girîng de bibin yek û mafê xwe bi dest bixin? Ê bi Xwedê beşdarbûna îro wek mesela ev ehzabê me giş gil hevdu rûnên bi beşdariya Ferensî a Amerîkî em pir baş dibînin yanî xetwak baş e heger goge her sê çar teref bibin yek bi hevdu re yek deng bin yek rêz bin yek bi vê helwestê yanî wek bêje agadarî vê çika xwe bin a di vê rojê de em pir baş dibînin û inşallah li demê li pêş jî di va rojê nêzîk de Em dibêjin tişkî baş heye yanî em miteemil in bi tişkî ku her sê çar teref bi hevdûr bibin yek. Belê. Yekîtiya Kurdî çi hêviye li cem wê dike, çi kêfxweşiyê li cem we wek welatî çêdike? Wellahî kêfxweşiyê wê pir baş çêbibe. Heger îro em binerin ehzabê me gava ku gil hevdû bibin, qadatê me gil hevdû bikin wek ELKS'ê, wek PLK'ê, wek ev ehzabê di giştik bi hevdûr bibin yek. Bi yek dengî bi wê kêfa milet pir baş bê. Lano ev xetewatê talî ne, merahilê tawî ne. Em dixwazin em jî hêvîk me heye ku gi ji va ehzabê me ev sê çar terefê hanê beşdar bibin bi wicûda Amerîka û Ferensa em ê pir bi kêfxweş bibin. Rast. Banga we ji bo wan çi ye wek welatî? Banga me ji bo wana ino piçkî em jî wek mesela ke milet wek ev ehzabê me piçikî ji hevdû wek mesela ino li hevdû bikin. Bitefiqin nû merahilê tawî ne. Em dirin wek ana îro bê çawa li hundir û li paytexta Şamê meselen giş bûnî yek, hikûmetkê dişekilînin. Em ê jî wek ke milet em ê kêfxweş bin gava ehzamê me jî li vê dekê giştik bibin yek. Kêfa me wê pir mezin bê. Ev merahilê dawî kêfa mezinî di nav Kurda dimayê. Ev rojê li pêş di em bibînin em bi hevdû re bi yek dengî wilo em kêfxweş bibin. Gelek spas bo te. Spasiya we jî dikim, spasiya qenata we dikim. Serçav. Merheba ji te re. Serçava gel pir selamet alef sale. Elhamdülillah sağ rahmet dî babê te. Em te nas bike dest pêkê. Mamoste Fawaz Semo ji bajarê Qamişlo. Mamoste em divê xelika xwe de balê dikişînin ser girîngiya navmala Kurdî ku îro wextek hestiyar hatiye gerek Kurd bibin yek. Hûn wekî xelkên bajarê Qamişlo vê girîngiyê çawa dibîn yekitiya ku girîngiya ku Kurd bibin yek? Xwedê min ehlê bajarê Qamişlo me bajarê Qamişlo kuştiye. Heta Efrînê jî kê û Hesekê jî kê û Kobanê jî em hêvîdar in ge ev Kurd bibin yek ber ku vê xisetek zêr ji wek bêj me re hatî ge negên hevdû bi rastî gelkî ne baş e. Dewletek nehatî, nîzamek reîsî nih çêbûye. Fek gelkî dirûrî gelkî dirûrî ge em Kurd bigên hevdû ji bo ge em xelkê miwehed herin Şamê. Yanî hûn wekî xelkên bajarê Qamişlo yan jî xelkên herêmê bi giştî hûn lidarxistina kongrekî netewî çawa dibînin ku di demekê Kurd li hevdû bicivin hemî Kurd şert û mercê xwe ji hevdû bêjin li hevdû bikin hûn çawa? Gelkî ev jî kê dirûrî merceyîk me çê wek me wek wê qa alemê yanî tevdem û ana kes gi bigên hevdû bi rastî wê meşakilê me giş hil bibin em jî kê wek vî miletê alemê giştikî yanî. Wê çi hêviye li cem we çê? Gelek çi qeweta me çi bi hêza me Kurda di yekitiya me de yî, yan yekitî û qeweta me yî, bi rastî heriyata me yî, azadiya me yî. Nikitala me em her yek em her kê li alîkî bin, em bê qewet bin, em bê hêv dibin, bê hêvî dibin. Nav elemê jî kê û nav xwe jî kê. Banga we yanî wekî xelkên herêmê Kurdên herêmê banga we ji wan partiyar çi got gerek hêviyekê li cem Kurda çêbikin, gerek yekîtiyekê çêbikin got Kurd jî piçekî ew re ew rehetî li cem wan çêbibe. Em hêvîdar in ji her du terefa jî bigihên hevdu bi eqreb wext yanî em televîzyona nerm bi rastî alem giş digihên hevdu ev alem giş didê me bes şevê dîtirê şevtira de em xebara dibînin xebarin baş dibe elesas her du teref hevdu rûdinên belkî înşela bigihên tişna baş alîkariyê vî miletî bikin bi rastî. Tu wek welatî gavekê te li wê nû çênerît ku nêzî hevdu dibin Kurd çi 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 kêfxweşî çi hêvî cem te çêbû? Kêfa min gelkî çêbû ber ku hilmê me kurmanca ye em bigihên hevdu bi rastî. Em man hema em şerê hevdu dikin ser hevdu dişexilin. Karê me nemayî ev dev tavê vîna ev teref dev tavê vîna. Wek enu tişt dinyayê nemayî bes em mulahezata û neqdat li hevdu bikin bi rastî. Em dixwazin hêvîdar in bigihên hevdu ku mişkileyê meşakilê me hil bin bi rastî. Dawî de dixwaze tişkî bê ji gotinekê, bangekê tiştekî bike. Ez hêvîdar im û ez recê ji tenzîmatê me kurmancî ji her du terefa dikim tevdemê jî û enekesê bigihên hevdu û kaxetekê muşterek herin Şamê em ji wek vî qamletî belkî me tişin bigihên me bi rastî. Saet xweş, destê te sax. Ser çavê min alewsalen. Merhaba ji te re. Ser çava. Em destpêkê te nas bikin. Ez Emerê Evdikê ji min re dibên bavê Tîmûr Serêkanî. Ji bajar Serêkanî. Serêkanî ez koçber im anha li vir im. Ser çava te bi xêr hatî. Em îro xeleka me jî em girîngiyê davêjin ser yekrêziya navmala kurdî. Hûn wekî xelkên herêmê, xelkên Serêkaniyê yên bajarê Qamişlo yên herêmê bi giştî hûn çi qeysî girîng dibînin ku kurd di vê wextê de bibin yek? Yekîtî ji ji destpêkê de girîngiya wê heyî, bes îro girîngiya wê hîn bêtir meztir bûyî piştî ketina Rejîma îstibdadî ev me bi erebî li nav lê dikir a tundirew. Ji ber divê yekrîzî çê biba a Kurda bi taybet û a Sûriyê aqilmend bi giştî jî ji bo kanibana Sûriyê li gor berjewendiyê gelê Sûriyê ava bikirana wê berjewendiyê Kurda jî tê heba wê aqilmend bana Wê berjewendî miletê Kurd jî mafê wan jî di ber çavê xwe re derbas kirana. Lê yekrêziya Kurdî îro di vê tevliheviya îqlîmî û duwelî vê sîra'a mezin ku di hundirê Sûriyê de çêdibe, yekrêziya Kurdî ji bo kanibin mafê Kurda ferz bikin û xweşik bidin xuyakirin ronî bikir gelekî giring e. Û kesê nivîskar dibêjin û kesê siyasetmedar dibêjin û civaka me jî dibêje. Weke civak jî em di nav de ne girîngiya mezin didinê. Bes mixabin gelek ê ku dibêjin siyasetmedar dibêjin wek wek ji bo propaganda dibêjin. Lê ez hîvî dikim me nekin propaganda. Cidî bi yekrêziya kurdî bigirin gelekî giring e û ez dibêjim belkî ev raya civata kurdî jî. Wekî koçberek ji serê kaniyê tu çi qeysî girîng dibînî ku Yekîtiya Kurdî çêbibe ku bi wê yekîtiyê jî herêmên dagirkirî yên Kurdan jî vegerin ku êdî Kurd vegerin warê xwe jî. Ez dibêm yekrîzî wê mafê Kurda qasî yekrîzî hebe û qasî xurtiya xwe ye ku em bin ferz bikin û ev jî wê kanibin bi lezgînî jî têxin vegera me ku em her kes vegerine ser erdê xwe û ser warê xwe. Ji ber çi qasa yekrîzî ji bo mafê gela çêbibê, wir qasa jî kesê malê mafê gela binpêk dikin jî wê bi şinda herin. Ji xwe ji xwe li gorî ku me ji aliyên pêwendîdar pirsî wê di demeke kurt de wê kongrek were lidarxistin, wê hemî partiyê kurdî cihê xwe di nav de bigirin. Li gorî gotinê wan wê encamek baş jê derkeve. Hûn hêviyên we di vê kongreyê de çi ye? Gor baweriyê me dereng hat. Bes dîsa em bi hêvî nebûne. Li gor hêviyê me ku çêbê wê gelekî baş bê. Ji ber her kes wê bibîne xwedî. Ji mazal tev de di kongir de bin. Wê biryara giştî bê. Wê gişt di ber biryara xwe de xebat bikin. Ji xwe ev rihê yekrêzî ye. Diriya kongira kê re bigên biryarnî rast û tê de kar bikin. Ev rihê yekrêziya kurdî û yekhelwesta kurdî ye. Ez dixwazim hêviya we jî nas bikim, hêviyên we çi ne niha ka ku Kurd bibin yek, wê çi hêvî cem Kurdan çêbibe? Ez jî zanim yekrîzî her tiştî bi rûkê de nayne bes hêviyê xurtir dike. Hêviyê xurtir dike. Ji xwe hêvî ev e wekî din em nabînin ku kesê îqlîmî nêzî Sûriyê dibin her kes li gor berjewendiyê dewleta xwe û rêxistinê xwe û ne li gor berjewendiya gelê Sûrî û ê di hundirê Sûriyê de çiqas yekrîzî çêbibin li gor berjewendiya gelê Sûrî wê fêda gelê Sûrî jî tê hebê. Wekî koçberekî Serêkaniyê banga te ji aliyên Kurdî re çi ne ku bibin yek? Banga min bi lez kirin gelekî dereng bûyî. Yekrêziya xwe û yekelwesta xwe û kesê pispor têkevin bi xelkê re bidin bistînin doza me pêdivî wê ji va tişta re heye. Gelek spas bo te. Ser çavan hemû ser. Mamoste Ebûd merheba ji te re. Merheba ser çava. Çawa yî tu baş î? Spas gelekî bi xêr. Mamoste em nava xeleka xwe ya îro di balê dikişînin ser girîngiya Yekîtiya Kurdî. Wekî rewşenbîr hûn çi qeysî girîng dibînin ku Kurd bibin yek û hûn dikarin çi rolê di nêzîkatiya Kurdan de bilîzin? Na berî heştê meha 12 2024 û piştî heştê meha 12 ez dibêjim rewş hatiye guhertin. Yanî piştî heştê meha 12 û hilweşandina dewleta Sûrî û rêveberiya Sûriyê got çû her kesê Kurd yên welatparêz û bi erkê xwe hestiyar dibin ez dibêjim daketin meydanê. Yanî çi rewşenbîr bin, çi welatparêz bin, çi partiyên siyasî bin, çi sazî bin, çi yanî ew yên jina bin, kongra yanî hemê daketin meydanê banga yekrêziya mala Kurdî kirin. Yek ji wan Yekîtiya Rewşenbîra jî me ji cihê xwe di komîtakê de girtiyê, komîta got lêvegerek ji mala Kurdî re bê avakirin, kongreke netewî got bê lidarxistin. Wek Yekîtiya Rewşenbîra me jî cihê xwe di navê girtiyê. Em bi hêvîn yanî di van çend rojana de tenê yanî çend partî mane ew jî got bikin erê bikin wê ev kongir bê lidarxistin. Yanî van sê çar roja wê heşkere bi bê xuyakirin. Ema weke rewşenbîr nerîna me di roja îro de yekrêziya mala kurdî a herî girîng e. Rewş xumamê, mijê, mûranê, dûmanê, dixanê ji bo vê ne heta ku em karibin bi ber azadiya xwe biherin, heta em karibin bi ber demokratî û wekheviyê û mafê gelê kurd û ev derfetê ku hatine ji me re heta ku em dest bi dest bixin ji hemû milî de gereke partiyê me ên siyasî û rêvebirên me yên siyasî rola xwe li ser asta cîhanî jî bilîzin û piştgiriya hêzê xwe jî bikin, hêzê xwe yê leşkerî, ji ber ku îro hêz û qeweta herî mezin li ser erdê ew ê bibin xwedî biryar. Ji ber vina jî yekrêziya mala kurdî û avakirina lêvegerekê ji bo mala kurdî îro a herî girîng e, ji hemû dema bêtir herî girîng. Yanî pirsgirêkên biçûk hene demên berê ev nizanim çi kirin, yanî gerek mirov neyne ser zimana şerm e bes e. Ema a çavê Kurda, çavê qad û kolanên Kurdî li yekrêziya mala Kurdî ye. Û cihê kêfxweşiyê ye, yanî em dilşad in, yanî cenabê Serok Mesûdê Berzanî, rêzdar General Mezlûm rûniştinê wan û dan û sendin û tevgerek heye, yanî em kêfxweş in û em bi hêvî ne ku bigê encam û em bi hêvî ne ev kongra netewî jî ku li dar bikeve, ku lêvegerek ji mala Kurdî çêbibe. Di vê rewşê de yek şand berê xwe bidin Şamê, yek helwest, yek gotin, yek yek axaftin, yek maf xwestin, federalî, nenavendî, li gorî berjewendiyên Kurda çi tê xwestin li gorî wêna tevbigerin. Roj îro ev roj e, ferman e, tofan e. Divê di vê fermanê vê tofanê de em xwe bi mêranî, bi mejîkî ku wek ku tê xwestin aqilmendî em şêwra akademîsyanê xwe bikin, rewşenbîrê xwe bikin, aqilmendê xwe bikin, partiyê xwe yê siyasî bikin û tev de bibin yek dest û yek şandê bişînin Şamê. Ez dibêjim wê a herî rast di roja îro de ji bo misogerkirina mafê Kurda wê ev be. Gelek spas bo te. Ser çavê min. Spas. Belê temaşevanên me. Da ku yekrêziyek nav mala kurdî û helwestek kurdî ya yekgirtî hebe, di demeke nêz de dê kongreyekî netewî yê kurdî were lidarxistin û dê lêvegerek kurdî were sazkirin. Temaşevanên me em ê berê xwe bidin cem aliyên pêwendîdar an jî komîteya amadekirina kongreyê. Em ê ji wan jî zanyariyên zêdetir û çawa wê lêvegerek çawa ya kurdî di nava wê kongreyê de derkeve. Merheba ji te re. Ser çava zor spas. Dest pê kem te nas bikim. Talal Mihemed, Serokê Partiya Aştiya Demokrat ya Kurdistanê. Yanî ji xwe îro min di nava vê xeleka xwe jî de behsa yekrêziya nav mala kurdî dikin, girîngiya wê hem lidarxistina kongreyekî nîştîmanî kurdî li Sûriyê. Yanî û di vê wextek hestiyar de yekitiya nav mala kurdî çi qesî girîng e? Yanî bê guman krîza Sûriyê û dirêjkirina krîza Sûriyê û korbûna wê û neçareserkirina wê di doseyek sereke di çareserkirina krîza Sûrî doseya doza Kurdî. Yanî di baweriya min de ku di destpêkê de kesên ku bi navê muarada Sûrî ya kesên dewletên herêmî yan dewletên navnetewî yan rejîm bi xwe, rejîma Be'es berî hilbişandinê ku karîbana Yanî doza kurdî bi di riya diyalogê re bihata çareserkirin, doseyek sereke ji krîza Sûrî belkî krîza Sûrî nehgihiştana qonaxekî wilo teng û û Sûrî bi aliyê wêrankirinê û xerabiyê wilo bêtir neçûna. Lê bes mixabin yanî di serî de dewletên herêmî nedixwest ev doseya çareser bibe. Bi taybet dewleta Tirk hewldana wê û destdirêjiyayê di nav krîza Sûrî de, dagirkiriyayê ji gelek herêmên ê Kurdî û ê ne Kurdî jî û guhertina demografî di herêmê de û li pêş sekinandina wê di navbera çi diyaloga Kurdî-Kurdî pê bibe di dîroka 13 sala ji krîza Sûrî de. Yanî her beşek Kurdî di beşê Kurdî bigihana hevdû ji bo diyalogekê ji bo çareserine heta beşek ji rêxistinên niştîmanî Sûrî jî û rêxistinên Kurdî jî bigihana hevdû jî ji bo çareserkirina krîza pirsgirêka Kurdî, doza Kurdî, dewleta Tirk wê bi hember bisekiniyana û himêzkirinayê ji îtîlafê û beşek Kurdî di nav îtîlafê de ji bo rêgirtin li pêşiya çareserkirina doza Kurdî. Niha rejîma Be'es hat hilweşandin. Berî hilweşandinê rengek hebû ji diyalogê di navbera du beşên Kurdî sereke de wekî Encûmena Niştîmanî Kurdî di nava Îtîlafê de wekî peyenekê xwediyê proja Rêveberiya Xweser û proja Mesedê di nav de jî wekî şirîk bi kesên Siryan, Aşûrî, Ereb jî ev proje hate avakirin. Lê niha baweriya min di wê çaxê de bi demek bû qonaxeke pêwîst bû Yekîtiya Kurdî ji bo gelek xala ji bo bibe bingehek çareserkirina krîza Sûrî. Lê niha piştî hilweşandina rejîma Be'es qonaxek neh bi ser Sûrî derbas bû. Tev dizanin Sûrî di valabûnekê derbas dibe. Yanî heta niha jî ev hikûma demkî jî yanî ji aliyê daxuyaniya de ji aliyê kar û xebata wan jî heta niha yanî erênî lê bes qonaxa merhela ku nû Sûrî bê pêşiya Sûriya ya pêşiya hêzên niştîmanî bi taybet hêzên Kurdî ne diyar e. Ji bo Kurd karibin bi rengekî erênî karibin alîkar bin ji bo vê hikûmeta demkî re, ji bo avakirina Sûriyeke nû, ji bo lidarxistina meclisek întîqalî, ji bo komîtak destûrî, ji bo parastina mavê gelê Kurd û hemû gelan di hundirê destûrek tewafuqî de, di baweriya me de yekîtiya Kurdî pêwîst e niha. Çawan bêjin yekîtiya Kurdî pêwîst e, yanî hemû beşên siyasî ê civaka Kurdî li hev kin li ser yek nerînê û li ser yek helwestî. Ez dixwazim balê bikişînim ser Kongreya Kurdî ya ku wê bê lidarxistin. Ji xwe diviyabû beriya niha bihata lidarxistin lê hin astengî li pêşiya wê çêbûn hatibû derengxistin. Naveroka wê kongreyê dê çi be û hûn çi dixwazin bigihêjin çi sîxete di wê kongreyê de? Ji xwe biryara lidarxistina kongir yanî gelek nîqaşat han kirin navbera hêzên siyasî de. Pêwîstiya lidarxistina vî konferans ya vî kongirê kurdî beşê Rojavayê Kurdistan ji bo ev guhertinê ku bilez ser xaka Sûrî tê kirin. Ji bo em karibin wekî kurd yanî bigihên encamekî di hindiriya vî kongirî de ku em karibin bigihên belgekê yek belgek siyasî hinek komîte bên avakirin ji bo alîkariya Sûriya bi avakirina Sûriya nêhre. Avaya pêwîstiya û giringiya vî kongirî beşê di kongir de hazir bin hemû nûnerên civaka kurdî bin. Nema mesela bû navêra di hêzên siyasî diya di kutleyên siyasî. Gerek ev kongir nûnerê hemû beşên civaka kurdî di nav de hebin ji bo karibin helwestek netewî bidin. Nema helwestek hizbî, karekî netewî kurdî ye. Ji xwe ev komîte hewl dan nûnerên hemû beşatî di hebin, nûnerê kesên serbixwe, civaka sivîl, tevdem, ciwan, jin, partiyên PNK'ê, partiyên ji dervî PNK'ê û ENKS'ê, rêxistinên civaka sivîl, ev her kesana yanî her yek nûnerê xwe bişîne ji bo komîte amadekar û civînek berfireh çêbû ev komîte hat yanî ji bo hazirkirina vî kongrî. Niha yanî ti gav nehatiye avêtin şêwazê hazirkirina wê yan yanî şîarê dibin di çawa bi yan belga siyasî ji ber beşek heye hîn tevlî komîte amadekar nebûye ew jî me name ji wan şandî me got Encûmena Niştimanî Kurdî ez pê yanî wek dibêjim heta niha bersiv ji wan nehatiye û di vê qonaxa hanê dijî û di hazirkirina vî kongreyê dijî ev guhertinê bilez çêbû hevdîtin li navbera Birêz Celal Mezlûm Ebdî û Birêz Mesûd Berzanî çêbû û alî hêzên Kurdistanî alîkariya xwe da diyarkirin ji bo piştgirtiya Yekîtiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê bike. Eva tiştekî pîroz û baş e û hevdîtin navbera Hêzên Sûriya Demokratî Birêz Celal Mezlûm Ebdî û Encûmena Niştimanî Kurdî ENKS'ê çêbûn û gavnên erênî hatin avêtin. Niha em li hêvî ne ku biraderê me di Encûmena Niştimanî Kurdî reşnivîsekê hazir bikin yan amadekara xwe hazir bibe ji bo ev komîte amadekar ji bo kongir jî ew jî tê de hazir bin. Yanî hewl tê danîn ji bo yekrêziya mala kurdî. Di baweriya min de a herî giring û a herî sereke ku em berjewendiyê xwe yê kesayetî û hizbitî tên alîkî û di bin daxwaza kolanê kurdî de û gelê kurd û parastina mavê gelê kurd û destkeftên kurd di Rojavayê Kurdistanê di baweriya min de gerek lidarxistina civa lidarxistina kongirê netewî kurdî di Rojavayê Kurdistanê de û ev kongiraya beşê civakê giştê de hazir bin. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we jî spas. Merheba Şeref. Belê, ser sira û ser çava gelkî bixêr. Em te nas bikin dest pê kê. Hevalê Ebdulwahab endamê Lejna Tahdêrî yan Kongira Netewî ya Rojavayê Kurdistan. Ji xwe îro jî di nava bernameya xwe de em balê dikişînin li ser yek girîngiya yekrêziya kurdî di vê wexta girîng de. Yanî ji xwe tu jî wekî endamekî Komîteya Amadekar ya Lidarxistina Kongreya Netewî ya Kurdî di vê wexta girîng de hûn çi qîsî girîngiyê didin yekitiya an jî yekrêziya nav mala kurdî? Ji xwe destpêkê yanî her kes dizane rewşek Sûrî tê derbas bibe, rewşek dîrokî ye, rewşek hesas e. Hestiyariya ye, rewşek em karin bêjin yanî bi dehê sala miletê Sûrî dixwest pêşketinek bi vî awî çêbibe. Em wek miletê Kurd taybetmendîk me heye bi rastî. Yanî di dema ge miletê Sûrî bi giştî Derdket kêfa xwe dikir bi hilweşandina vê rejîma Be'sî. Ê me em wek miletê Kurd tim hacisekî tirsê li cem me hebû ji ber êrîş rojane berdewam in ser herêma me û ser miletê me. Li ser vî esasî ji me tê xwestin wek miletê Kurd, wek tevgera Kurd ge em karibin yekrêzîkê çêkin. Yekrêzîkê bî mana ge em karibin ser masê rûnên em danûstandinê xwe baş bikin, ge em karibin qaxezekê em bêjin mafê miletê Kurd di Sûriya pêşerojê de ev e. Ji bo vêna girîngiya wê heye. Ya din, bi rastî gava yekrêzîk çêbibe di navbera partiyên siyasî de û navbera civaka kurdî bi tevayî de, ê piştgirî kurdistanî jêr bê kirin. Êdî ew emqê kurdistanî jî em karin îstîfadê bi rengekî îcabî jê bikin û bi rastî ser sehê tê xuya kirin ev vêna. A din gem dixwazin ême em wek kurd di halê me hene. Halak menî wetenî heye, halak menî qewmî heye. Ew hala wetenî gelo em çawa wek kurdê Sûrî em karin jiyanekê xweş û baş û em karin muşarekakê heqîqî di Sûriyekê nihil bikin? Hala menî qewmî em ê çawa karibin mafê xwenî netewî û mafê xwenî seqafî û em bêjin di destûrekê nuh de di Sûrî de û em ê çawa karibin parastina herêma xwe bikin ji van êrîşên ser me û em karibin jiyanekê xweş bikin. Yanî ji xwe Ev demek e ku tê behskirin dê kongreyekî netewî kurdî. were lidarxistin ku tê de tevahî partiyên Kurdî tê de hazir bibin yek yanî yek helwestê derxînin pêş di encama wê kongreyê de bi yek helwestê berê xwe bidin Şamê. Em dixwazin piçekî tu behsa lidarxistina wê kongreyê bike. Ji xwe diviya bû ku beriya niha bihata lidarxistin. Derengiya wê çi ma ew qeysî ma? Hinkî em behsa wê bikin. Ji xwe destpêkê yanî ji bo vî kongrî yanî em bêjin di roja ku wênayî merhelî û tarîxî heyî. Gerek ji berê bi dehên sala jî gerek kongrek netewî heba û lêvegerek kurdî heba. Esas lêveger e. Em dixwazin em bigihîn lêvegerekê kurdî. Li ser vî esasî ez bawer im lijnak tehdîrî hat avakirin. Yanî bi hemû beşê xwe, bi beşên partiyên siyasî, beşên ciwana, beşên malbatên şehîda, Beşên jinê her kes bi rastî cihê xwe tê digirt. Lê me dît em karibin dîsa vê komîteyê yan vê lejneyê bêtir fire bikin. Li ser vî esasî me dixwest yanî heta ew partiyê ê ji xeyrî ENKS û di nava îtarê PNK'ê de karibin ew jî tevlî vê komîteyê bibin û bi rastî ew jî çêbû yanî em bêjin wek partiyên pêşverû bi her du beşê xwe Partiya Yekîtî, Tevgera Xoyêbûn, Civaka sivîl, ew kesên ku mubadereyê cemahîrî dikirin bi navê Yekrêziya Mala Kurdî dî ew jî tevlî bûne bi rastî. Ana bêtir rengo rengo çêbûye, tiştekî gelekî baş e. Lê çima hatî texîr bi rastî? Yanî gerek em berî mehekê jî li dar keta. Lê bêtir em dixwazin êdî etraf tev tê de bin. Li ser vî esasî bi rastî wek em bêjin me şandek jî hat avakirin ku karibe biraderên ENKS Wa dawe bike li vî kongirî û ew jî muşareke bikin di nivîsandina wesîqa li jina tehdîrî de yanî em bê wan nika tiştekî nekin yanî ji bo em harin kongirekî em giş ser muttefiq bin. Ê bi rastî piçek tehediyat hene yanî bera em wilo bi zelal bêjin welakin em bi hêvî ne yanî gava israr hebe û em musir in yanî vê carê gerek Fi'len kongirek çêbibe, kongirek bi navê Kurda teva çêbibe û em bi hêviya biraderê Enekesênik bên ew jî tevlî Lejna Tehdîrê bibin, ew jî rolekê baş bilîzin û ez bawer im yanî ew eqebat in lo li pêşiya Kurda êdî gerek nemînin. Yanî ana îro em bêjin mesleha netewî û berjewendiyê netewî îro di ser hemû xîlafatên hizbî re ne û dû de gerek em zanibin bi me çawa karibin vê rêveberiya xweser biparêzin. Heger gelo sibe di lêvegerê kurdî çênebe û em nikaribin dawa mafê xwe bikin, em ê çawa bi parastina vê lêvegerê bikin ya ku em ana li şer dikin bê çawa em ê di nav hev de behr bikin. Êdî bi rastî ev jî nuqta gelekî giring e. Em bi hêvî ne ge ew jî birader yanê kesê tevlî bibin û em bi rengekî kurdî yek qaxetê çêkin, şandek kurdî tenê hebe. Ji ber bi ev heyî deh sal yanî ji 2011 û 12 tim Em bêjin heta rejîma Sûrî û muaredê çawa dikir, dixwest Kurda du beşa bike. Êdî li ser vî weterî dihat lîstin ser Kurda û bi rastî em xesirîn jî yanî di vê halê de. Êdî gerek em îstîfadê ji wan dersa bigirin baş e. Yanî ji xwe te behsa lidarxistina kongreyê kir. Encamê ku hûn dixwazin ji kongreyê derxin çi ne? Gelo tenê ji bo çûyîna Şamê û yekhelwestiyek Kurdî hevpar hebû ku daxwaza mafê xwe li Şamê bike an jî yekîtiyek domdar di Rojavayê Kurdistanê be. Xweyê me, me tirî min beriya ne jî got, min got gerek pêwîstiya min bi lêvegerekê hebe berê dehê sala. Çima lêveger? Lêveger, lêvegera kurdî gava merceîk jê wê ava kirin ji kongir, êdî ew merceî xetên kesk û sor ji tevgera kurdî re datîn. Ev yek jê. A di dua gari bêtir eleqetê xwe nî berfire ê îqlîmî û ê duwelî jî berfiretir bike. Gari bêtir îstîfadê ji emqê xwe nî Kurdistanî bike. Ê me xayeta me ne bes ino çûna Şamê. Xayeta me gê lêvegerek me hebe, tim bibe wek merceîkê ji hêzên kurdî eskerî re, ji hêzên wan î siyasî re. Êdî gem karibin karekî baş wek parastina mafê xwe bikin wek kurdê Rojavayê Kurdistan bi nava herêma xwe de. Ti dextên an jî zextên civaka kurdî an jî raya giştî ya kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser partiyên siyasî bi taybet ji bo yekrêziyê hûn çawa dibînin? Gelo ev yek hişt ku partî nêzî hevdû bibin an jî rewşa heyî bi taybet ya ku niha li Sûriyê rû dide ew hişt ku ev nêzîkatî çêbin? Belê ji xwe ez dikarim yanî bêjim bi rengekî zelal. Bi rastî te em bêjin civaka kurdî ji roja hilweşandina rejîma Sûrî de dest bi civîna kir. Dest bi nedwatên hîwarî kir. Yanî bêtir xeterî fêm kir. Û bû yanî amilekî fişar û dextê li ser tevgera kurdî û ser partiyên siyasî ev tiştekî esasî ye. A din bera em dîsa em karibin bêjin ji bo em heqê kesî nexwin bi rastî ew şervanekî îro di çemberê şer de Gel li ber hêza van çete hatine sekinandin êdî bi rastî hiştin muadele bê guhertin di nava Sûrî de. Şervanên Qesede ez xwe ez qest dikim. Li ser vî esasî bêtir milet xwe bi xwe hêza xwe nî eskerî girt û dixwaze êdî tevgera xwe nî siyasî jî bikî yek ji bo laiq be wê hêza eskerî. Ev jî tiştekî gelekî balkêş e bi rastî. Yanî civaka kurdî îro giyayî vê merhelê tiştekî gelekî baş e. Ya sisiya teweccuha dûlî. Teweccuha dûelî di herêmê de êdî tê xuyakirin, gerek mafên van netewa, mafên netewa bi tevayî gerek bê parastin. Li ser vî esasî êdî kurd dixwazin rolekê baş bilîzin, dixwazin kongirekî çêkin, dixwazin lê vegera wa jî çêbibe. Te behsa alîkariya Kurdistanî kir. Gelo ti alîkarî an jî piştgirî ji aliyê Kurdistanê an jî ji serasta Kurdistanî ve tên dayîn ku Yekîtiya Kurdî çêbibe li Rojavayê Kurdistanê? Belê, ji xwe her kes yanî dît bê çawa em bêjin ew danûstandinê di neqeba Rêveberiya Qesed General Mezlûm Ebdê hat kirin û cenabê Serok Mesûd Berzanî bi rastî erênî bû, civînek erênî bû, piştgirîk hat kirin jî. Ino dibêjin wek Kurdê Sûriyê hûn çawa bikin gerek wefdekî muşterek hûn çêkin û em jî piştgiriya we dikin û bi rastî yanî piştî wêna jî danûstandinên duwelî jî çêbûn di riya Başûrê Kurdistanê re ji bo bercewendiyê miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de ev heqîqetek e. Gerek em vê jî bidin ser ziman. Ji bo em dibêjin Kongira Netewî êdî ew çareseriyê ji miletê Rojava û êdî ji miletê Kurd li parçeyê din jî tevayî. Yanî niha ez dixwazim di dawiyê de encamên ku dixwazin derkevin yan jî lidarxistina kongir dê demekê nêz de be an jî biçekî wê dûr bikeve û û ji girîngtirîn xalên ku wê derkevin pêş dê çi sûdê an jî wê çi kêfxweşiyê li cem raya giştî ya Kurdî çêbike. Belê ji xwe yanî em karin mizgîniyê bidin miletê xwe bi tevayî nêzîk ne dûrê kongir darkeve. A din jî ana muhawele tên kirin gi dîse em biraderê xwe nî ene kese dîse dawe bikin lejna tahdîrê bi israrekê yanî û em karibin dextê jî bikin gi tevlî vêna bibin. Ji ber îro gava ev kongir li darkeve û partiyên kurdî tev jî tê de bin bi rastî wê mizgînîkê xêrê bide miletê me û eryehîkê bide yanî hûn zanin bê çawa milet ana jiyan dike. Ev a sereke ye yanî hedefa me jê ev e. A din jî bi rastî gava yek rêzî çêbibe, yek qaxetek kurdî çêbibe êdî wê çaxê ya me tev bi ser kevin. Êdî heger em şer jî bikin em ê bi serbildayî şer bikin. Heger em ser kevin wê bi giştî em ê bi ser kevin. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo saet xweş. Belê temaşevanên me niha jî me berê xwe daye Cem Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê Rêzdar Mihemed Mûsa da ku zêdetir em giringiya yekrêziya navmala Kurdî di vê wextê de nas bikin, her wiha kongir yê ku diviyabû beriya niha bihata lidarxistin ji bo ku tevahî alî û partiyên Kurdî li hevdu bicîvandana, em ê van agihiyan zêdetir jê nas bikin. Rêzdar Mihemed tu bi xêr hatî. Bi xêr hatin. Em jî dixwazin ji wê yekê de dest pê bikin ku di vê wextê de em bijekî behsa girîngiya navmala Kurdî bikin. Di demek hestiyar niha ser Kurd derbas dibe. Di nerîna te de çi qeysî girîng e ku niha Kurd bibin yek? Wellahî yanî qenaeta me yekbûna mala Kurdî gerek beriya niha em çi tê difikiriyana lê em inkar jî nakin. Yanî bi deha hewldan jî hatin kirin. Û li cêna rekevtin çêbûn û nesif bûn û şikestin û îla axirî. Yanî ew diyaloga kurdî du sal berdewam kir û ev du sal jî sekiniyê û muhawelatin jî hatin kirin û rêkevtinê çêbûn ekîd hûn tev dijî yanî wek dibê we mutabea dikir wek elam wek ragiyandin Hewlêr yek Hewlêr du do Duhok ev tev dijî wek dibê Qonaxne gelekî muhim dijî derbas bûn. Lê a cê mixabinê yanî serê du sala ew diyaloga gi her du aliyê kurdî, partiyê PNKê û partiyê ENKSê bixwazin bigihîn hevdu ew haya sekinî û di qenaeta me de tu muberratê mewdûî jî sekna wê re tune bû. Ille hinek givaş ji muhîtê me, ji deredorê me hatin kirin û bi talî bû sebebêk ino ew diyalog sekinî. Elmen hêzê navnetewî, Amerîka, Fransa, û birêz Mezlûm Ebdê serpiştiya wê dikirin yanî vê tenê muhawelat nibûn hewldan hatin kirin ku wê diyalogê vegerînin lê rewşek ne di hundirê Sûrî de hat xuliqandin rejîmê îstibdadê di zêdetirî 50 sal ev welat hukm kir. Ew şikest ji heştê kanûna yekê de desthilatek nû di Şamê de hat danîn. Ew ne muteweqe bû, ne li ser bala kesî bû jî desthilatek bi vî rengê anê Cebhet Nesra û vê talê navê xwe kir Heteşê û Colanî û Ehmed Şera îla axirîhî yanî guhertina nava wed'ekî nûh di Şamê de hat xulqandin. Evaya tiştek li ser me ferd kir ge em îca bi gelek ecele em bixwazin em nêzîkî hev bên, pêwîstiya me bi wefdekî hevbeş heyî, şandek hevbeş, pêwîstiya me bi nerînek hevbeş heyî, ne her yek ji me here Şamê tiştekî bêje, lano em îro perça gelekî muhim in, tewazina di hundirê welê de bi tevayî hatin guhertin. Qesedê di baweriya min de heta tu li aliyê eskerî lê binere a herî bi hêz û bi quwet e îro di hundirê Sûriya de. Û bi tenê rêveberiya xweser û ehzabê wê, tanzîmatê wê û nerîn û ruya wê ji bo misteqbelê Sûriya ew jî yanî tişkî gelekî muhim e û cihê îhtîmamê ye li cem wesetekî eleqel dewlî û heta di muhîtê me de jî herêmî û di hundirê Sûrî de jî yanî ev mesela gelekî muhim e. Kurd îro pêwîstiya wan bi vêya heyî bêtir ji her wextê û Kurd divê ecele bikin jî danîna tişt wilo yanî ewelen ru'ya me nerîna me ew nerîna hevbeşik em dibêjin du aliyê wê hene Sûriyak bi çi rengê em dixwazin û mafê miletê Kurd û hemû pêkhata di hundirê vê Sûriya de yanî wê çi be evaya divê em yanî wek Kurd li ser îtîfaq bikin bi hemû aliyê xwe û çîrok ne girêdayî partiyê PRK û ENKSê bi tenê Partî hene ji derve her du sîwana û her du îtara divê ew jî tev lê bibin. Sazî û muesesatê hene, roşenbîr hene, nivîskar hene, fealiyatê civakî hene, rêxistinê wek divê mafnas hene, rêxistinê sivîl bi rengê giştî hene. Evana tev di divê ders bin. Lano qediye qediya miletekî yê, ne hema hereka siyasî ma kul îhtîram jê re em perçakin jê, ne ew bi tena xwe temsîla îrada vî miletî dike. Ev sazî û muesesat jî xwedî rol in, xwedî dewr in. Divê tev di derbas bin nav vê emeliya hanê. Em ana wek partiyê PNK'ê, PNK, me hazirî kir ku em kongrekî çêkin, kongrekî netewî. Û me biraderê xwe wek divê di ENKS'ê de jî dawe kirin. Lê mixabin di destpêkê de îstîcabe nebû. Vê taliyê yanî hêzên navnetewî jî rolek lîstin di çûn û hatinê xwe û di hevdîtinê aliyê me û aliyê wan. Û heta ser mistewa Kurdistanî jî hevdîtin çêbûn û bi telî yanî ziyara berêz Mezlûm Ebdê jî ji Başûrê Kurdistanê û Serok Mesûd Berzanî ew jî me fêm kir ku wê rola wê îcabî be û felen piştî yanî ev mudawelatên çêbûn navbêna berêz Mezlûm Ebdê û Serok Mesûdê Berzanî yanî wed'ekî nû hat xulqandin, nermayek çêbû, hidûek çêbû û ji alî ENKS'ê jî xîtaba wan hat guhertin. Heger berê hinek şirût datanîn, di bariya min de ew şirût ji gelekî hatine îmtîsazkirin. Ê me em nabêjin di aliyê me de em mujtemeyê melayîketa bûn. Ekîd xeletîn li aliyê me jî hebûn. Lê wextê tu bi di ber hevdû di aliyê me de israrek hebû ev meşrû her serî di aliyê wan de wed'ekî nû hat xurandin. Ema piştî dîtina berêz Meslûm Ebdê û Serok Mesûd Berzanî li aliyê wan jî ew lehce hat guhertin û nermayek çêbû û em îro musir in em hevdu re wek divê proşekê ava bikin û nerînek siyasî hevbeş ava bikin û bi yek şandê berê xwe bidin Şamê û ji desthilata nuh re bêjin werin em bi hevdu re welatekî ava bikin. Lê ew welat wê bi çi rengî be, li ser çi bingehî wê bê avakirin, Divê mudawelatin çêbibin bi wê desthilatê re heta em karibin wek dê bigihên wê qonaxa îtîfaq û tewafiqê. Yanî di nerîna te de dema ku meselen ev tiştê ku tu behsê dikî pêk were, yekîtiyek kurdî çêbibe, yek helwesta kurdî çêbibe pê daxwaza mafê xwe bikin, dê hêviyek çawa li cem reya giştî ya kurdî çêbibe? Yasî dê hêviyek gelekî mezin e. Yanî ana mucered tesrîhekê li ser wek dibê minbereke îlamî tu di tu dibînî wilo rehetîkê li cem xelkê dixuliqe. Tesrîhek nerênî be, selbî be, tu dibînî wilo haletek teşenuc û wek dibê acizîk ji cem xelkê dixuliqe. Yanî hêviya miletê me bi hemû şeraîhê xwe, bi hemû fîatê xwe, bi ehzab û tenzîmatê xwe, yanî heger çar heb li vir li dera hanê xwedî berjewendî û mesalîh in û astengî û keleman çêdikin, lê îrada milet di qenaeta min de 90% û zêdetir, ez daxwazim mubalaxe bikim, Dextê dike tîcahê nû divê Kurd li cem hebin, derfek zerfekî taybet e, rewşek hestiyar e. Heger Kurd di vê demê de negihên hevdû û ev zer ev ev wed'ê han û ev rewşa han di wan derbas be û ev derfeta han di wan derbas be, yanî. Wek me fêm kiriye di dîroka Kurda de sedsalîk de encex derfetek bi vî rengê hanê ya bê ya nê. Divê em nehêlin derbas be û divê hêzên Kurdistanî bi tevahî hêviya me di wan de ev e. Di îtîcahêk no ev zerfê di Rojavayê Kurdistan de, di Bakur Rojhilatê Sûrî de ji miletê me re, ji hemû pêkhata re û ji miletê Sûrî re bi tevahî hatî tewfîrkirin. Divê em nehêlin me derbas be û biraderê me jî alîkar bin bi me re. Yaxê heger nakokî ne, tenaqudat ne di nav hereka Kurdistanî ya Kurdî de hene, em wê ana tecîl bikin. Em mesela xwe cîbicî bikin û em bi talî ew Sûriya ku li ber çavê me a menşûd wek bi erebî dibêjin, em wî welatî ava bikin û miletê me rehetîkê tê dibistîn û ew zilm û zoristî em jê xilas bin. Hema tişkî tebîî da milet di wê teyarat hebin, wê tenaqudat hebin, wê araê cuda hebin. Ew aya bera piştî wê be, bera ne di vê derfeta han de be. Li vir tiştê hevbeş di nav me de em wêya pêş dibidin û tiştê muşterek em pêş dibidin. Û di baweriya min de Kurd wê nebe bêpar bin di vê muadela îro di hundirê Sûrî tê terbîtî bikirin. Tiştê ku hûn dixwazin bigihênê, tiştên bingehîn yê ku niha hûn dixwazin tevahî partî û aliyên siyasî yên Kurdî bigihên sîxetekê, ew sîxet hûn dixwazin bigihêjin çi? Ême wek Partiya Çep ez karim ji te re bêjim, bi îtîbar ino heta niha kongir çênebûye, akîd ev mesele wê bê bi cidî bê mudawelekirin. Yanî ême wek Partiya Çep em dibêjin Sûriya Demokratî, piralî, nenavendî, siyasî. Yanî cem ew esas û ew muhim e û iqrara distûrî bi hebûna miletê Kurd wek miletekî jiyana wî ser xaka wî li gor araf û mewasîqê dewlî û di Asya de iqrara distûrî bi zimanê Kurdî zimanekî serekî di hundirê vî welatî de û ev tişt tev de Tên parastin di xîrarê distûrekî tewafiqî girêkevtin li ser çêbibe. Ne wek ana tê gotin walla piştî du sala wê merhela întîqalî dest pê bike û piştî çar sala ev ji qibel desthilata nû yanî em dibînin tesrîhat di viyalî viyalî tên dan piştî çar sala jî em ê bifikirin û destûrekî deynin û ew destûr wê dakeve hilbijartinê û referandomê ême em dibêjin qedaya mileta di hundirê welatekî de Pirnetew ne vê terîqehanê û vî uslûbî tê, vî şîwazî tê çareserkirin. Divê tewafiq bibe li ser wî distûrî û bi talî ser wan xalê gi mafê vî miletî û hebûna wî biparêzin. Gelek spas ji bo te. Spas ji we re jî. Wa helo sar. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev gerra me di nava kolanên bajarê Qamişloyê de bûn ku xelkên bajarê Qamişlo wê bangê dikin ku ji bo parastina mafê Kurd li Sûriyeyê gerek yekîtiyek Kurdî, yek helwestek Kurdî nava Sûriyeyê çêbibe. Her wiha wê yekê dibêjin ku her biryarek an jî her helwestek ji aliyên Kurdî ve derdikeve, êdî hêviyekê mezin li cem gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê çêdike û wê hêviye ne ku di demeke nêz de Kurd yekîtiya xwe ragihînin. Li aliyekî din de jî Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê dibêje ku dê di demeke nêz de bi beşdariya tevahî Alî û partiyên Kurdî yên li Rojavayê Kurdistanê Kongreyeke Niştîmanî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê were lidarxistin û dê encamên erênî jê derkevin. Temaşevanên me li vê derê em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekekê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.